Ev karekî bi rastî yanî ne yanî li tu dera ev tişte çê nebûyê. Mirovek di bin tezîbê dibê kuştin bi vî rengê hovane. Ev seraserayê Kurdistana Sûrî ji Efrînê bigire heta Kobanê, hetanî Qamişlê, hetanî Dêrikê ciyê şermezakirinê yê alem tev di bi rengekî yanî muqrif li ser sekinîn û bi vî rengî alem teamilê bi hêsîrê xwe bikin, bi girtiyê xwe bikin, bi xeddin nezer çi gunehê wî bi ji bo çi hatibe girtin, lê ne wiha mero teamilê dike û tasfiye dike di bin tezîbê de. Em wek encûman me got em îdane dikin. Bi nefsul weqt jî em dibêjin yanî gotina malbatê bi rastî jî gotinek jî serbilindayê bû. Ev riwayetê gederketin û dixwazin bi rengekî din teşwîh bikin û riwayetnî wek hertim riwayetê muxtelef ev jî yanî ne ciyê rehetiyê li cem me. A baş ew bû ku wan mêranî bikira û bi mêranî bigota em şaş çûnê û ev kesê ge ev kar kirine wê tehqîq bibin û uqûbe bibin û li pêş milet wek dibê îqabê xwe bistînin. Mixabin ev riwayeta ge îro derxistinê redda malbatê reddek gelekî eqlanî bû ku va gora şehîdê me hazir e û em amade ne ku lijnak yanî serbixwe bê tehqîqê bikû lê biner û keşif bike li ser cenazê wî, ser ceseta wî. Carek din em sersaxiyê ji we re dixwazin û ev karê wilo bi rastî jî em jê fêm dikin dixwazin tirsekê di dilê milet de bixuliqînin û ev xelkê me yî mayî li ser xaka xwe ew jî baz di ji hundirê yanî Rojavayê Kurdistanê lê em dibêjin miletê me tev de divê em li hember vê guhertina demografî bisekinin, em li ser xaka xwe bimînin û destê me destê hevdû de em bi hevdû re bixwin û bi hevdû re bimirin. Ev xaka me ye em dev jê naqerin bi çi awayî karibin û kirine jî bi çi awayê tundiyê dijî me mumarese bikin her em ê bimînin di xaka xwe de û karê me ji bo yekrêzî û yekhelwesta kurdî em tê di berdewam in û em dibêjin wê çaxa ku cediyetek hebe di yekrêzî û yekhelwestê de berî gişî divê tehqîqek adil bibe û ev kesê ev kar kirine wek divê yanî Muhakeme bibin li pêş alemê û uqabê xwe bistînin. Ême wek encûman ji roja ku me dest bi vî karî jî kiriye xîlafatê me li ser qedayê milet in û ev yek ji van qedaya yek tê girtin nizane ehlê wî nizane ka ku çûye derin muracea wan dikin dibê ne li cem me yê. Ev qedayê ku îro xîlafî ew qedayê milet in ne qedayê wek tê gotin kursiyan e. Em wek encûman em dibînin mesela yekrêzî û yekhelwesta kurdî Meselek stratejî û em berdewam in di vê yekê de, lê ev kiryarê ku dibin genên sekinandin wê tu misdaqî tune bi û wê tu encam jî tune bi ji yekrêzî û yekhelwestê. Carek din em sersaxiyê ji malbatê re dixwazin, em dibên şehîdê we şehîdê vî miletî gişî ye û Xwedê bi rehma xwe şa bike û.